Amadebûyên xweştivî, em bi navê Wezareta Pêşmergeyê pîrozbayiyê li we hemiya dikeyn we Wezareta Pêşmergeyê serqal û mijîlî bernameyekê dûr û dirêj e yê çaksaziyê di hemî biwara de û ji wan xalê çaksaziyê gelekê digiring ew e ku hêzên 70 û hêzên yeka 80 hemî dihêne rêkxistin bi şêwazekê nî û dê sed êne veguhastin çarçovê Wezareta Pêşmergeyê de dihêne rêkxistin û nav Wezareta Pêşmergeyê de dê cihê xwe ken. Û heta nuke çendîn yeke û piştîwanî yê hatîn we berdewam karê tête kirin hemî cihê dîtirê bo hindê ku hemî pêşmerge bête rêkxistin û nav Wezareta Pêşmergeyê de bête rêvebirin û serperiştî kirin. Û panehiya Xwedê sala bê de dê gelek guherîna bînîn di vî warî de di warê rêkxistin û yekxistina pêşmergeyê de ku ev e bi dereca yekê û pila yekê berjewendiya Herêma Kurdistanê û berjewendiya gelê Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşmergeyê bi xwe de heye. Ji ber hindê diviya em di amade başiyê de bîn û em di hazir bîn bo evî bernamey û li van roja karê ciddiyê tête kirin digel hevpeymanê nêvdewletî û beşdarin digel me li Wezareta Pêşmergeyê bo bi destveînana vê amanca pîroz û yekxistina pêşmergeyê çarçovê Wezareta Pêşmergeyê de. Ev xole pêk hatibû 600 pêşmergêt Supayê Barzan şêre pêşmergê Supayê Barzan 28 manga 5 dest xolê hatiye kirin. Heta vê gavê teqrîben maweyê xolê bû nêzîkî sed û çend roj. Xweşbextane gelek serfiraz û serbilindî bi dimayî hat. Dayetê her pêşmergehek wextê têt gel wergirtina cirkêt eskerî û qiyafa xwe ya eskerî dibînit. Fêlî nizam û zefta eskerî dibit teqwîtatê û werzişê beyanî hemî cure sîlehî û onayê çek meydayê û remî hatiye kirin her çekê wergirtî ji remiyê pê hatiye kirin û rastî gelek zîrek bûn vêrê cihê xwe de spasî hemû efser û mamosteyê xwe bikim rastî zêde zêde zehmeta kêşayî û destê wan hemiya xweş. پێشمەرگەی پارێزەرانی وڵات ئامادەیی و گیانفیدایەکی وایان تێدایە ئەمڕۆ بە چاوی خۆتان بینیتان کە بە چ شێوەیەک مەشقدراون و بە چ شێوەیەک ڕاهێنانیان ئەنجام داوە بە شێوەیەکی چڕوپڕ زۆر خۆشحاڵین ئێمە وەکو ئەفسەران وەکو مامۆستایان لێرەکە ماوەی ئەو سێ مانگ و نیوە مەشقمان بە پێشمەرگەکان کرد بەڕاستی ئەویان لەوە ڕادەبینین کە ئەو پێشمەرگانە لە دوا ڕۆژدا ببنە ئەو پێشمەرگە خۆ نەچەپێنن لە ئاست خاک و وڵات نەک ببن بەو کەسانەی کە خاک و وڵاتی خۆیان فرۆشت. نسبت سلاحی و هەر تشتێکی متعلق بیت بسەربازی بە مێنی شادای و 601 نەفەرە پێکهاتینە سەر فەرماندە سوپای بارزان و ئینشەڵا داخوازی سەرکەفتنی بۆ وانە دکەین هەر وەساشی هەوە دیت ئینشەڵا بنە نمونە بۆ هەر جحێلەکێ کو ئنیەت بیت بێتە سەرباز سەر پێشمەرگاتیە. بە ئێوەی دەسپێرین، پاراستنی لە ئەستۆی ئێوەیە تا دوایین دلۆپی خوێنی لەشتان. ئێمە مامۆستایانی فێرگەی. ئیرادە و خۆڕاگری ڕووبەڕووبوونەوەی ئاگر. پێشمەرگە واتە خۆری زەردی ناواڵامان لە مەیدانی و هەرمان، پێشمەرگە واتە بڕوابوون بە خاکی کوردستان، ڕێبواری ڕێبازی پیرۆزی بارزان.